Hakê em li bajarê Qamişlo li cem berberekî ne, ev berber yên porê zilaman diqusîne. Em binerin bê karê van berbera çawa bûye, pêş ketiye, em paş ketiye jî. Em binerin ji ber ku gelek xelkên bajarê Qamişlo koçber bûne lê Lê nefsê eynî demê de jî koçberên derdora bajar jî xwe li bajar girtine. Gelo mirovna dewsa mirovna girtiye di vî karê han de û zibûnê wî çawa ne, pir bûne an jî kêm bûne? Em jê bipirsin. Belê çawa bûne zibûnê te kêm bûne di van demên dawî de yan jî pir bûne ji ber van koçberan? Xwedê piçkî kêm bûne. Bes şûna we hatiye girtin. Alema ji derve ketine beled de. Nazihin ketin yanî ketine şûna wa de yanî. Neyê ku derketine jî bîkûn miqabil hinek ketine şûna wa de. Erê. Hûn zehmetiyê wek ku anha kes dibînim gelek karê we jî li ser elektrîkê tu zehmetiya elektrîkê jî nabînin di vê demê de çimkî ku gelek cara elektrîk qut dibe li ba me. Xwedê ana li ser betariyê em dişixulim, ser şahinê betariyê û xeta moldê heye neh saeta didin me û kerebe jî carna tê û carna nayê. Xeta moldê alîkariya te dike di karê te de gelek alavên te pê dixe? E gelkî de pê dixe. Erê hesib got mero em bê ra bikişînin. Ana min şeşem bêr kişandî baş yanî mukeyif û înan ra kişî dişixulîne. Wek ku anha kêm li vê derê jî dît navin hene li ser gwîzan nav te danîne. Yanî ji ber ku nexweşî çênebe ji bo van gwîzana? Xwedê ji bo nexweşiyê nexweşî pir yanî wek te bê nexweşiya ana kebêt yanî ev muhdî piçkî. Îca herêk Mûsa jî ji hal e çêtir e. Min navin dîtin gelek nav hebûn ew gelo ew mirovên han li Qamişlo nihîn yan ew jî koçber bûne? Bi Xwedê qismin jê derketin û qismin mane û qismê ê ku derketin me mûseyê wa derxistî û me heqimadî me danî xêrî wa. Spas bo te. Em li vê derê jî binerin xortkek temenî wîna ne kêmî 20 salî ye em binerin bê ew jî hatiye li vê deverê fêrî berberiyê bibe. Çawa ev çend mehê te hatiye vê derê tu fêrî berberiyê bibe? Ev sê mehê min hatime û ez baş elmî wî yanî em serê zaroka dixsînin ew jî mamosteyê min dime min dielimîne û ev. Serê zaroka tenê an hakê piştî sê meha kar biqusîn yanî yê mezinat nikare? Ê mezina piçkî zehmetiyê tê dibînim yanî tirs dilê min hod hinek hey. Belê. Spas bo te. Wek ku anha kê me dî û me ji war şopand bê çawa berberên bajarê Qamişlo rewşa karê wa çawa derbas dibe.